Yanî zor e, zor e. Merî heft salan berê. Yadê destpêkê derbasî bê hûn bi xêr hatin Kobanê. Va cara çendan e tu koçber dibî. Ji kampeyekê tu dîsa hatî ketî dorpêçê. Jiyana wan ha bi çi rengî ye? Wala silav û rêz hûn xêr hatin. Wellahî em ji Girê Spî em çûne koçbera ew ê bûn, koçberê qampê bûn. Kampa Tilesemen. Û em ji wir jî hatin derbasa mektebê bûn. A yanî te halê koçberî zanî. A zarê hûrin, a derman gerek e, a nixweş dikevine, av tune, avê xwe nêpa, zar nixweş dikevine, em hêl tune, hikûm tune, megî talan û wêran bûne. Megî bîna ew ê gotî malê xwe li şûn xwe hiştî. Dijmin tu zanî berê xûnxwar e, xûnvexwar e. A malê me, halê me gî talan kirin. Sor serman e. Ana sobê mektebê hene mazot tune. Heya mazot tê av tune. Heya av tê nan tune. Yanî wan halî me zanin ku çi hal e. Ê yanî vê carê em dixwazin ku êdin hem bibê nebê em dixwazin ku em hene warê xwe. Girê em ji Girê Spî em Girê Spî ava bê em herin tişkî rehetî xwe va zaryana rehetî xwe bibînin. Anê niha emrê vî zarokî çend sal in, çend caran koçber bûye? A a emrê vî zarokî na sal nîvek e. A er diçû bîna ew ê gotî em ed qampê de bûn, wan zana qampa jî sar bû, serma bû. Va kurê te ye? Va kurê kurê min e erê. Navê xwe çi ye? Serma xwarê? Navê xwe Ocalan e. Xwedê ji te re emirlî bike. Sax bî. Ê serma xwarî temha ne mazotê, ne yataxê bînî ew ê ne, ne em kanin bişone, cerê sûmil tînine, ma va va zariyana ana hûn xwe kî zan ava kurkan nekunê ji Xwedê. Em sibê heyê warê dewan dikin em dê ya Rebî tu qewetekê bigî em li warê xwe vegerin. Em nikanine vê ewê xwe li vir malê bike li wir malê bike. Em ji wê de hatin misilman Xwedê jê riza bê. Cilik me cilê mesela cilikek dane me belgeyek filan dane me gî gemar gî ewin ma ki xelk ji me re şikûnê. Înşallah ya Rabbîn em dibên serketin bê ya Rabbîn warê me vegerê û meta Mihemed gişkî ya Rabbîn her kesek li wetenê xwe vegerin.